Spêde baş Ebas, spêdehiya bînerên Kurdistan 24 li her cihekê lê bin baş bîtin. Em di roja sêyan ya Kongreyê Partiya Demokrata Kurdistanê çardan li Dihokê ne. Di nava stûdya vekirî ji spêdê heta dibîte êvarî şirove û nirxandina vî babetî dikeyn. Di derveyî dîwarên kongreyê de ka dê çi biqewimît piştî vê kongreyê? Guhertinên bi ser peyrew û programê hatîn dê çi bandorê xwe li ser dengên Partiya Demokrata Kurdistanê û stratîciyet û planên wan biketin? Li ser astê derve bi taybetî ez dê li vê derê rawestim ji mamosta Samî Rêkanî, mamostayê zanîngehê bipirsim. Mamosta gelek bi xêr hatî ser çawa, spas bo vê derfetê. Carê girîngiya Partiya Demokrata Kurdistanê ji bo Kurd û Kurdistanê di vê demê de piştî şoreş û serhildan û şerê DAIŞ û çi ye? Destpêkê silav bo te û Kenala 24 û bînerê hêja û pîrozbariya Partiya Demokratê jî dikeyn bo vê kongreyê. Her çend e partiyatî sîstemekî serdemane ye, ji qirnê bîstê de gelek giringî pê daye. Ew jî tebîra hindê diket ku komalgeh berev rêga aştiyane ku bigihîte desthilatê û rêveberina siyasa giştî ya xwe ya miletê xwe ya dewleta xwe ku bi rêve bibe. Bes tebîî eke em bêjin hizbatî wekî avekê ye, her tirorekê tê de bî dê rengê wê veditin. Tebîî Herêma Kurdistanê û li Iraqê jî eke em berê xwe deyînê partiyatî di qonaxeka werçerxaneka ku bêjin destpêkî bûye taybet li 2003 he çend Herêma Kurdistanê berê Iraqê ev çend e peyda bûye nîzameke diktatorî tehwîl bûye. Bes ev ê rengvedanê yanî gelek ser kar û û pêşkeftin û an paşkeftin bo sîstemê hikimraniya de heta ser astê Herêma Kurdistanê yanî gorîn mecbûr bûye hindek gorîn û hindek ku bêjin di haletekê em bêjin gelekî tengav re diborî çunku karîgeriya duwelî û eqlîmî û navxweyî û ya Iraqî ev hemî karîgeriya xwe ser vê çendê hebûye bi hindek bêjin şiklekê diristayê tendurist nebûye. Yanî gelek awamil daxil bûne tu şey bêje ev amile ne di çarçovê hizbê de ye. Bes Erê nûke çawa ye bi taybetî xelkê Kurdistanê bi rastî jî partiyan weke partî dibînin yan weke eqîde? Êkî îşkala te em neşîn xwe ji vê xilas bikin. Çunku rengvedana hizbatiyê me got her tiralekê dê rengê xwe vedetin. Waqî Iraqî, waqî Şerqil Ewsatî çunku backgroundê dînî êkê ji wa û grûp grûpê di berî vê gavê qonaxa eşaîrî û qonaxa gundatî bo qonaxa medeniyetê ev tebîî newekî wek eqîdê di her nav de her bîtin. Ev şêwaza tu vê gavê neşê xwe jê xilas kê. Heta medeniyet û pêşkeftineka qonaxeka dî de ya ya eko bêjim biryara xwe ya ya serekî bête azadkirin ya miletî bi xwe bît û hindek têgihiştin û eko bêjin rewşenbîra miletî jî her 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 yanî şertekî esasî ye ku tu vê qonaxê tê Di şert û mercên Kurdistan tê de derbas dibîtin, fişarên navxwe û derve û eqlîmî, partî dişêtin xwe ji wê eqîdebûnê xilas biketin, modernane pêngava pavêjîtin, li ser wî esasî bihêz bît. Ev dîtina me yanî gorînê çêbûyî yanî tu barî me hey heye heye gorîn dê çêbin û di qonaxê tê de bes heta vê gavê dîtina me hindek cara lazim e jî tu pê pê ve bêye girêdan çunku dî tebîetê komelgehê te jî şêwazê hevrikiyê ye hevrike tu neşî heke tu binyatekî bi xwe nadanî wek ruhiyetê jê werbigirî tu ev neşî meselen belamberî hindekê di Iraqê evrike Mesela bi eqîdeka dînî reftarê gel dewletê û sîstemê dewletê dikin û destveînana desthilatê. Îzin vê de tu bêyî backgroundekî eqaîdî em bêjîn girêdaneka çip ya ruhî bîtin, çip navê neteweyî bîn, navê cografiyê bîtin, navê hizb û dîrokê bîtin tu ev rêke neşê xwe jê biqetînî. Tê tu xwe ji vê ruhiyetê dest dey. Her çend e ev e pêtiviye di qonaxê tê de hêdî hêdî siz bîtin. Bes dîtina hêşta demê may bes ber hevî bû vê çendê. Hemî komalgeha ye, hemî hizba jî dê berefin çî dê waqe dê ser cebir ketin ku berefê qonaxê ve çî bes wextê. Partî weke hem hêzeke siyasî hem çekdarî çi bandora xwe li ser şikl û heykelê Kurdistanîbûnê û miletê Kurd li ser astê derve kiriye? Yani dîtina min evî şêweyê wek reftara duwelî û eqlîmî evro ke ekem berê xwe bidêne her çend e me got berî vê geweje mesela çekdariyê lazim e bide di mueseseka serbixwe de û hizbatî Ew li aliyedekê yê aştiyane bû bo destveînana desthilatê. Bes jîngehê me ye em tê de jîn ev rike ferz diket ku karê çekatî gel hizbatiyê her du pêy ve bin heta şê xwe ragîrê. Ew rike îhtîmama duwelî, îhtîmama eqlîmî hizirkirin bi wê desthilatê tan wê hizbê tê din ya ku çekdar bît. Ev rike em bîn waqe Iraqê û. Yê Herêma Kurdistanê ji berî vî gavê ji 8 noqteyê jî heke ev çekdariya gel de nebûye, îhtîmala gelek qonaxê di berî vî gavê neşiya xwe parêzî, neşiya vê ezmûnê berdewamiyê bide tê. Taybet vê dîmayeke me dît DAIŞ'ê û ev rike tu dibînî partê di Iraqê de hemiya quwatê di xwe yê teyî. Me'l-ilm dewleta û îtîrafeka ew diya pê hemî jî harî karin bes neşê xwe ji vê xilas kirin çimku hêjta biryara Iraqî û herwesa biryara Kurdî em serbixweyeka diristayî nebûyne. Ber vê çendê xîlafatê daxilî hêjta mayî ev erkekekê mezin e yek em bêjin bedel heta ku tu çek bite çekê Mueseseka serbixwe pê te viye em aştiyekê peyda kin. Di vê kongreyê de ew reformên Partiya Demokrata Kurdistanê dayîne pêş ya xwe bi taybetî ji bo yekgirtina hêzên pêşmerge û avakirina hêzeke niştîmanî bi reya te di nava nakokiyên navxwe yên aliyên siyasî ku partî û yeketî ne bi zeqî ev e îmkan tê de ye? Dîna me heta qonaxê tê jî nabîtin. Çimku ev rike hewlêt hey, îrade hey ya serkirdayê hey. Ev e îhtîmala gelek bizav û siyasatê dîv destûrî yê têne kirin. Renge givaştin jî ser êko dê dikin her meqsed pê ev e bîtin ku carekê em gihîne tu wê qonaxetikê me cêşeka êkgirtî hebît û tebîrêş ku bijin berjewendiyê vî miletî biket û parastinayê biket bes dîtina min nav xwe bigire ya Iraqî û ya eqlîmî ya herêmî ev rike derfet hêşta Ya may qonaxê. Bes em şên em bêjin netewa ewdiyekê çêkeyn destpêk wekî ya destpêkî pêkhateyekê çêkeyn destpêkê bikeyn û îhtîmal bidenê her qonax bo qonaxê carek ku dibite ew bedîlê heqîqî ku her partekê hizba xwe hebîtin ev rike herdu taybet herdu partê serekî ku di qonaxa tê de cêş leşker bide leşkerekê yê Kurdistanî û tebîra îrada miletê hemî wekî ey biketin. Mamosta Samî em dîr neçîn behsa Iraqê bikeyn. Iraq çawa berê xwe dikete Kurdistanê? Wekî du hizb yan jî wekî qewarek? Bi dîtina min her du mewcûd in. Yanî qeware çimku ê girtineke hey. Heke em çend bêjîn me nakokiyên navxweyî hebin bes yanî hest pê dikin. Eqlîmî duwelî jî dibînin ku Mana hizbê serekî mana wê vî qeware ye û parastina vî qeware ye. Çunke ev qeware kê yê îtîraf pê kiriye. Duwelî cihê hindî tu te hecê te hemî gava tu gazin dilê xwe bikey bo eqlîmî bo duwelî ku parastina te bike. Çunku te şêwazekî yasayî ye heye, qanûnî ye heye. Ev çende hêz e û quwet e. Heman wext de Bexda jî neşê gelekî vaştine zêde kiriye ser Herêma Kurdistanê ji ber vê xetê, vê vê çarçovê yasayî ye qanûnî neşê hemî tişta bike te ke îhtîmala gelek heta vê gavê Ev ezmûna nemaye ke dî îrada hindeka bîtin taybet ser astê Iraqî. Bes heman wext de ew zanin giringiya qewara Ewrike karîgeriya gelekî hey taybet rêkxistina. Yanî mana vê qewareyê ne bi xatira partiya ne, ji ber giringiya wê ye tu dibêjî. Çi pê nevêtin îhtîmama duwelû ya îqlîmî ya hey êk ya duwê manê îhtîmam vî qewareyê kî ne serperiştiya yê diket yê bi xwedan hêz û şiyan hey Karîgerî hey ser mêjûa wê ya vê gavê tebî ewî ji giringiya xwe de ji wê giringiyê we girîtin. Her du pêtiviye hevkar bin gelê ku du ew ji wesata emelê jî gel dikin ku. Reya te yanî piştî vê kongreyê partî dêşêtin hem li ser astê navxwe hem li ser astê Iraqê ji bo berjewendiyên vî gel û miletî tiştekî bi destê xwe bêxît? Dîtina min bi hezbûn ku evrûke pitir mesûliyeka mezin kevîte ser şanê partî bi îtîbar quweteka pitir ya tê de sahê de ku bi hêztir e gel nakokiyê te gel me Nerazîbûna ser hindek tişta û razîbûn ser hindek tişta bes eke tu bînê bînî yanî ya ferzbûysa waqe wek eka em bêjin quweteka bihêztir e. Pitir umêda xelkekê çi muareze bi ya dî bîtin pitir tê ra dibînin ku eke pêngavê baş pavê de pitir musteqbel bi wê bîtin ku ew şêtin parastinê bê. Tu jê bawerî pavê wan pêngavên xelk lê çaverê? Yanî ez çi bêjim heta vê gavê Îradeke heye yanî bîr û boçûneke bo vê çendê heye. Hêviya me ew e ku ev e berdewam bîtin û pitir ku mitmana miletê bête wergirtin. Çimku me mişkilê daxiliyê teyî yê xezematê daxiliyê teyî parastina wê giringtir e ji hemî tiştî. Mesaleh û xizmetkirina xelkî ev e serekî ye. Ya duyê jî parastinê ser astê Iraqê û qonaxê tê de ev rike hevrikêka duwalî eqlîmî ye heye dê tesîra wê tê dixwe gelek kem. Yanî vê qonaxê mesûliyet meztir e pêtiviye. Îzbata wicûda xwe bikin heta ku mitmana miletî bête wergirtin. Mamoste Samî Rêkanî, mamostayê zanîngehê gelek spas bo dem û şiroveyên hewa helbet hîn her hebin malî ava. Vedigerime ve stûdya navendî aliyê hevkarê xwe Ebas dîsa li vê derê dibêjim em li Dihokê ne li pêşberî we ne ji bo her guhertinek.